Girîngiya banga Rêber Apo, Felemez Ulu. Rêber Apo ji Îmraliyê bi navê Aştî û Civaka Demokratîk bangeke girîng kir. Ev bang ku di çarçoveya çareseriya pirsa Kurd û demokratîkbûna civaka Tirkiyeyê de tê dîtin, ne tenê li herêmê, lê di qada navneteweyî de jî bandorek wê çêbûye. Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo di eslê xwe de li ser rawestandina şerê çekdarî, avakirina diyalogê û pêşxistina çareseriyeke siyasî ya demokratîk disekine. Rêber Apo bi taybetî piştî salên 1990 ji felsefeya xwe ya destpêkê ya netewperweriya klasîk ber bi konfederalîzma demokratîk ve guherînek nîşan da. Ev model li şûna avakirina dewleteke neteweyî ya serbixwe, rêveberiyeke nenavendî, beşdariya rasterast a civakê û wekheviya zayendî pêşniyar dike. Di vê bangê de Rêber Apo dixwaze ku pkk çekan dayne û têkoşîna xwe di qada siyasî ya demokratîk de bidomîne, da ku pirsa Kurd bi rêyên aştiyane bê çareserkirin. Ev bang di 27 Sibata 2025 an de di hevdîtineke bi şandeya Partiya Wekhevi û Demokrasiyê ya Gelan re li Îmraliyê hat kirin. Rêber Apo di daxuyaniya xwe de bal kişand ser pêwistiya avakirina civakeke demokratîk ku hemû nasname û çandên cuda tê de bi azadî bijîn û di heman demê de banga fesihkirina PKK jî kir, bi şertê ku ev yek bi awayeke dilxwazî û di çarçoveya diyalogê de pêk bê. Banga Rêber Apo di demeke wisa de tê ku li Tirkiye û Rojhilata Navîn aloziyên siyasî û leşkerî berdewam in. Di navbera Kurdan û dewleta Tirk de şerekî dirêj ê 40 salan heye ku bi sed hezaran kes bûne qurbanî û milyonan kes jî bûne koçber. Ev bang wekî derfetek ku ji bo bidawîkirina vê pêvçûnê tê dîtin û potansiyela wê heye ku di dîroka modern a Tirkiyê de bibe xalek veguherîner. Rêber Apo bi vê bangê têgeha civaka demokratîk wekî alternatîfek li dijî netew, dewleta yekreng û sîstemên otorîter pêşkêş dike. Ev model li Rojavayê Sûriyê ji aliyê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ve bi awayeke pratîkî hatiye ceribandin û wekî mînak tê nîşandan. Girîngiya vê bangê ew e ku ne tenê çareseriyeke ji bo pirsa Kurd, di heman demê de ji bo demokratîkbûna tevayiya herêmê rêyeke nû vedike. Banga çekdanînê û veguherîna têkoşînê ji zemîna şer ber bi siyaseta demokratîk ve ji bo gelên Tirkiye û Kurdistanê wekî banga sedsalê tê binavkirin. Ev yek dikare bibe bingeheke dîrokî ji bo yekîtî û aramiyê, bi taybetî jî di vê dema ku polîtîkayên şer û înkarê li herêmê têk çûne, ev bang xwedî girîngiyeke mezin e. Di çarçoveya banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk de piştgiriya navneteweyî jî xwedî pir girîng tê dîtin û nirxandin. Banga Rêber Apo ji aliyê gelek rewşenbîr, siyasetmedar û xelatgirên Nobelê ve hatiye piştgirîkirin. Mînak di sala 2019 an de 50 xelatgirên Nobelê nameyek ji saziyên navneteweyî re şandin û xwestin ku tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan bi dawî bibe. Ji ber ku ew wî wekî aktoreke girîngê ê di çareseriya aştiyane de dibînin. Ev piştgirî nîşan dide ku fikir û banga wî ne tenê li herêmê di asta cîhanê de jî tê naskirin. Konfederalîzma Demokratîk ku bingeha xwe ji paradigmaya Rêber Apo ya neteweya demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê digire, li Rojavayê Sûriyê bûye mînakeke pratîkî ku bala cîhanê kişandiye. Ev sîstem bi rêveberiya xweser, beşdariya jinan û parastina pirçandiyê ji bo gelek tevgerên azadîxwaz ên li cîhanê bûye îlham. Bandora wê bi taybetî li ser tevgerên çepgir, sosyalîst, ekolojîk û jinan ên li Ewropa û Amerîkaya Latîn xuya dike. Banga Rêber Abdullah Ocalan û rewşa wî ya li Îmraliyê di çarçoveya mafên mirovan de jî bûye mijareke navneteweyî. Çalakiyên wekî grevên birçîbûnê yên li Tirkiye û Ewropayê û kampanyayên ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsa Kurd re çareserî yên li gelek welatan, nîşan didin ku ev bang li derveyî sînorên Tirkiyê jî deng vedaye. Di encam de em dikarin bibêjin ku banga aştî û civaka demokratîk ya Rêber Abdullah Ocalan hem ji hêla naverokê ve hem jî ji hêla potansiyela wê ya çareseriyê ve gaveke dîrokî ye. Girîngiya bangê ew e ku ew ne tenê pirsgirêkeke neteweyî lê pirsgirêkeke civakî û demokratîk a gerdûnî çareser dike. Bandora wê ya li cîhanê bi taybetî bi rêya modela Bakur û Rojhilatê Sûriyê û piştgiriya navneteweyî nîşan dide ku ev bang ne tenê ji bo Kurdan di heman demê de ji bo tevayiya mirovayiyê peyamek e. Lê belê serkeftina vê bangê bi giranî bi bersiva dewleta Tirk, helwesta civaka navneteweyî û îradeya siyasî ya aktorên herêmî ve girêdayî ye. Ger ev derfet bi awayeke erênî bê bikaranîn, dikare bibe destpêka serdemeke nû ya aştiyê û demokrasiyê, ne tenê li Tirkiyê, lê li tevayiya Rojhilata Navîn. Ji ber vê girîngiyê, gelek derdor banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk weke manîfestoya jiyana azad û wekhev dibînin. Di atmosfereke wiha de hevdîtina di navbera heyeta Îmralî ya dem Partî û Serokkomarê AKP'yê Recep Tayyîp Erdogan de pêk hatî xwedî girîngiyeke mezin e. Ev hevdîtin di çarçoveya siyasî ya Tirkiyeyê de gaveke girîng e. Ji aliyekê ve ev hevdîtin nîşan dide ku ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd deriyê diyalogê hîn vekiriye. Dem Partî di daxuyaniyên xwe de got ku hevdîtin erênî bû. Ev yek dikare weke îşareteke ji bo nermbûna di helwestan de were dîtin. Di encamê de ev hevdîtin hem potansiyela diyalogê nîşan dide û hem jî bi xwe re pirsên girîng derbarê armanc û encaman tîne. Nirxandina wê ya dawî bi awayê ku ev diyalog wê biçe ku derê û ka wê encamên pratîkî bi xwe re bîne ve girêdayî ye.